Di hundirê deverê de li ser wan hatiye danîn. Temaşevanên hêja li ser vê mijarê me mêvandariya mamoste Zekeriya Husarî lêkolîner me li stûdyo kiriye. Mamoste dema te baş bê tu bi xêr hatî. Mamoste pirsa destpêkê ku em bikin çima Efrîn, çima PYD bi vê hêzê keysa xwe ji xelkê Efrînê tîne? Her wiha taban Efrîn jî yek wek herêmeke Kurdistanê hemû Kurdistana Sûriyê roja îro di bin wê gefê de ye ne tenê Efrînê lê taybetmendiya Efrînê Efrîn herêmek çiyayî ye bi dar e ev yekê ye. Du Efrîn ser astê Kurdistanê bi tevahî Herêma tewê nêzîk e ji avê, ava spî, behra spî. Ev jî dêle eno ciyekî wî ser neqşa hemû herêmê ciyosiyasî muhim gelekî giring hebe û tevî neqşa wê, neqşa herêmê tevî ciyê Efrînê beramberî ew navberî behrê û hew muhafazatê bêjin ber avê, Ladqiyê, alî jor sînorê Tirkiyê û Hatay, Lîwa Iskenderona û Eyntabê, aliyê din Helebê û Idlibê jî ji kevn de ev dever Efrîn bûye ciyê gelekî giring ji heya kevn jî ew rêyê kevn rêya muqedes jê re digotin û rêya ticaretiyê hemû di Efrînê re diçûn. Tevlî wilo Efrîn zêdetirî wilo berhemê wê aborî gelekî hene yanî fêkî gelek e, dar gelek in, ava wê gelek e, berhemê wê aborî gelek gelek in. Ev jî nêle giringiyek wê hebe. Zêdetirî wê jî Efrîn me got hew çiyayê ku tê de tevlî ku tê gotin jî û taban ev jî heya radeyekî rast e. Efrîn herêma tewrî bêtirî ku roja îro rejîm heya ku ne li ber çav be, rejîm îro Efrîn rola xwe li Efrînê de dilîze û xort e. Ji ber van jî tevî taban her herêmeke kurdî giringiyek wê heye lê tevî vana Efrîn giring e ji ber gelek tiştê dijî û nexşa wê di nexşa hemû herêma Kurdistanê û herêmê gişî de jî. Mamoste, hebûna rejîmê li hemû navçeyên Rojavayê Kurdistanê heye, ev tişteke diyar e. Lê giringiya Efrînê ya aborî ji PYD'ê re çi ye ta ev qas bacê li ser xelkê distînê, li ser xelkê ferz dike û ji hemû aliyê jiyanê ve? Tamam. Her projeyek çi leşgerî be çi aborî be bi nêrîna min bingehê wî siyasî ye û Efrîn weke ku herêmê dijî xuya ye hewl dibin eno ku peyva serkirdaya Partiya Karkerê Kurdistan ew ku berê di pertûkê xwe de hatibû ji kevin de ev proje tê pêkanîn li ser herêmê Kurdistana Sûriyê ku eno xelkê Efrînê û xelkê Kurdistana Sûriyê bi giştî jî xelkên muhacir in, kesin muhacir in, ne kurd in resen in li ser xaka xwe. Roja îro ev gefên ku li ser Efrînê dibin yan jî ser herêmeka dî Kurdistana Sûriyê dibin, ez dibînim dikeve bingeha ew xizmeta wê projeya siyasî ino xelkê kurd, Kurdistana Sûriyê, miletê kurd li Kurdistana Sûriyê roja îro xelkên muhacir e û taban 40 sal e, si salî û berê de jî ev proje dihate pêkanîn bin enwana ku şerê Bakur dibû dijî rejîma Turk. Lê roja îro bi rengekî din tê pêkanîn, bi rengê gefa aborî li ser xelkê, tevî rewşa zor û zehmet a ku xelk tê de dijî, yanî binêr yanî ji xwe re temaşe kin, hemû herêmê Sûriyê ê ku roja îro di rewşek tenik de derbas dibe, hemû dezgeh û hemû desthilatên ku li ser îro, quwetên ku mewcûd kî dibin bila bin, çi rejîm be, çi artêşa azad be, kî dibe bila be, hewl didin ino alîkariya xelkê bikin ji ber ku rewş gelekî nazik e. Lê lê cudayî van tevayî herêmê Kurdistana Sûriyê, herêma Efrînê eksî wê temam dibe. Dibe ino ji xelkê distînin jî. Te baş e wexta ku te baca ser xelkê din dadixî. Wiha qas pere ji xelkê distînî. Ma ne divê projeyên xizmetguzarî jî xedematê ji xelkê re pêk bînî. Te baş roja îro ser asta Efrînê hemû ka çi projeyên xizmetê te kiriye ji xelkê re, çi te çi rê vekiriye, te çi muesesat ava kirine, te çi kiriye. Lê tenê xuya ye. Wek kevnarê me dibêjin ino ev cemaet nizanim bûrin yani elimiye bêje ka ne elimiye bid xelkê. Bi rastî jî ev jî mixabin yanî gelekî tiştekî gelekî xerab e û tiştekî gelekî xwestin ino nemaze eger têkeve xizmeta projek siyasî îlga a ew tinebûna Projeya siyasî Kurd, miletê Kurd ke miletek ser xaka xwe û doza wî siyasî. Belê mamoste, destpêk ji xala ku rewşa xelkê berê aloz e û niha aloztir dibe di bin siya van bacan de. Bace ji hemû aliyên jiyanê ve hatine ferzkirin wekû di raportê de jî hat diyarkirin. Xelkê Efrînê ta çi radeyê karin van baca bidin yan jê jiyana xwe berdewam bikin û bandora wê li ser jiyana xelkê. Xwedê ez ji te re bêjim xelk kare nikare bes darê zorê ew zane. Gelek car xelk mecbûr dibe ji bo devera xwe şonewarê xwe ber nede û muhacir nebe, tedî ne hemû kes jî dixwaze muhacir bibe. Niha parekî mezin, beşekî mezin ji miletê Kurd muhacir bûye ji ber van kiryarê wanî û xênî wanî jî. Ê rejîmê jî û ê teroristê DAIŞ jî û ê roja îro bi navê hinek keteyê bê Artêşa Azad yan Nisrayê ji ber van gefan îro muhacir dibe. Te baş kes nikane ê ku nikare bide wê çi bike ca? Divê ya parek erdê xwe bifiroşe yan tiştek ji mala xwe bifiroşe ji bo bide. Ya yek otomobîla wî hebe. Te baş e bacek hat ser. Bac 10,000 û 13,000 wê çi bike? Yanî wê seyara wî heciz kin, wê otomobîla wî heciz kin. Ma rizqê wî jî qut bû. Wê çi bike talî? Wê mecbûr bibe bide vê bacê. Çi şekilî dibe? Dên dike, tiştê xwe difiroşe, rehnî dike, çi dike? Elmuhim wê vê bacê bide ji bo xwe xelas ke. Wexta ku em dibin em em bi erdê xwe varin girêdan, em muhacir nebin, tevlî wana jî ev gefê vî şeklê vî rengî han dêlên mecbûr be xelk muhacir be. Ez dixwazim tiştekî yanî bidim diyar yanî mesela aborî ne hema wilo baceke û ser xelkê ferz dibe. Nêrîna min ji mesela ji vî şeklê ji vî rengî kûrtir e. Çilo mamoste? Ez dibêjim nêrîna min û xweziyê jî ez şaş bim jî teban. Ev cemaet divên em netewa Kurd navê me. Em netewek demokrat em divên. Te baş xeyo tu netewek demokrat divên. Te ne divê ino bingeha xelkê ku li deverê heyî vê projeyê qebûl bike. Te bi Kurd girêdayî ne bi kultura xwe, bi zimanê xwe, bi netewa xwe, bi dîroka xwe qebûl nakin ino ez netewa xwe berdim ji bo netewek nenas ew projeyek nenas ez nizanim çi taliya wî ye demokras nebî. Aha ez dibêjim ev gefê ku roja îro çêdibin, hev kiryarê siyasî çêdibin ê aborî, ê civakî, ê hemû tişt bin destê hinek kes de ye. Ez dibêm armanca wê dawî dawî ino guhartina bingeha milet ser xaka Kurdistana Sûriyê nemaze ser xaka Efrînê. Wexta ku tu bingeh biguherî serî sedî bêtirî wan ereb bin yan jî nizam kî bin netewa demokras bin wê vê projeyê qebûl kin, projeya netewa demokrat. Lê hege kurd bin vê projeyê wê qebûl nekin. Tiştekî palkêş heye, bi rastî jî palkêş min xwest yanî çiqas yek tê bifikire nizam nagê ti encama. Tevî ku dîroka dûvûdirêj ji tevgera azadîxwaza kurd, tevî ku asta ku tesîsê û asta ku zîndanê ku piştî wê asta yekbûna Misrê re asta Be'es hatî ser hukm ê bav û law, Tevî wilo tevgera siyasîxwazî Kurd karê xwe dikir, mabû, hevalê wê, dostê wê hebûn. Tevî ku qedexe bû, ti carî winda nebûn. Lê em bên ka ev cemaeta demokratî, umma demokratî, tu dibinêrî carekê ji roj û şevek de kesek li wan nema. Wek ereb dên ndewir eyn bil fitîlê û sirac memleqî. Bi rastî jî yanî ev ev heqîqak e li ser xaka Kurdistanê. Lê rojeka din jî tu dibînî bi hezara û deh hezara hevalê wan çêbûn. Heva projeyên îstixbarat, projeyên dervey sînorê Kurdistanê û netewa Kurdî ez dibêjim tên. Belê mamoste, wek tê diyarkirin heger tu li Efrînê bijî divê tu bacê bidê. Yanî jiyan baca wê heye li Efrînê. Gelo armanca PYD ji vê yekê, ji van kiryaran yan ji van bacên ku ser xelkê ferz dikin, armanca wê yan jê haceta wê bi pere heye, ji aliyê aborî ve gelekî şikestiye yan jê valekirina deverê ye tevî ku derketina xelkê jî gelekî bi zorê bi zor e. Yanî ew jî. jî gelek pera didin qaçaxçiyan heta derkevin. Yanî dixwazin yanî ev yek zelal bê. Derketina xelkê yan jê zêdekirina aliyê aborî yan jê ji aliyê aborî ve kêmbûne. Ez dubara dikim her du ne û xeynî wan in jî tewan. Em bêjin partiyek feqîr e dixwaze bacê bistîne ji bo îşê xwe bimeşîne. Ji bo ew wek ew dibêje ew bergiriyê dike ew çek ne ew çek pêwist e. Diyar e no Partiya Karkerê Kurdistan ê ku PYD beşeke jê zengîntirîn partî dinyayê, cîhanê ye û diyar e eva ji hemû kesî re xuya ye. Lê siyaseteke eva, projeyeke, projeya ino girêdaye pera ve lê bin xeyma, bin siya bergiriyê ve, bin siya parastina milk û erdê xelkê û xaka Kurdistanê. Lê temam wexta ku em dibên tu bergiriyê dikî, bergiriyê ka Est û mercê wê şert û şirûtê wê hene. Ka şert û şirûtê wê çi ne? Ti derî roja îro bi dehan keteîba û bi dehan yekîneyên leşgerî ê ku ne kurd in û belkî diyar e ev komkujiyê ku çêbûnî berî çend roja me komkujiya Amûdê anî bîranîn û îro jî duh jî komkujiya a Efrînê a mala Şêx bû, Şêx Nesan bû û diyar e komkujiya hîn xûna şehîdên Kobanî ê komkujiya Kobanî ê birbanga rojiya Kobanî hîn diyar e hîn zuha nebûye jî tu di bergiriyê dikî baş bergiriyê ne ma mefrû te xênî xwe jî qebûl kî di birayê xwe qebûl kî çawa tu xelkê xerîb ê ku ne diyar e ji ku hatine tu qebûl dikî û bi wan re dikevî peymana û tu sîleh çeka didî dest wan di nav kurda de îşê xwe dikin. Û tu nayêlî birê te, xelkê te, cîranê te, pismamê te nayêlî bergiriya welatê xwe bike. Ez dibêm proje ji wilo mestre proje siyasî ye bi imtiyaz. Proje siyasî ye wek tu dibêjî valakirina deverê û guhartina demografiya Rojavayê Kurdistanê wek tu dibêjî. Mamosta di jêr vê rewşê de rewşa xirab bi rastî li ser xelkê Efrînê de bi taybetî û xelkê Rojavayê Kurdistanê de bi giştî tê. Xelkê Efrînê divê di vê derbarê de çi bikin wek tu jî xelkekî Efrînê yî derkevin qebûl nekin çi bikin û çi ji tevgera siyasî ya kurdî tu dixwazê weke welatiyek ji Efrînê? Tabî em kesek nikarin wek dibên nesaiha Em bên ev rola nesayê ez bên belkî dema wê derbas bûye. Xelk her kesek, her malbatek rewşa wî taybet e. Em nikarin em li vir rûniştin rûniştîne û em bêjin ka dernekevin ji xaka xwe. Taban eva tenzîrek bê fêde ye, bê bê encam e, bê sûde ye birayê min. Mamoste mebest çi ye ji ber ku Efrîn devereke cuda ye di Rojavayê Kurdistanê de taybetmendiya wê ji hemû aliya ve heye. Ez dubare dikim. Herêmek zengîn e, herêmek çiya ye, aliyê leşgerî de gelkî muhim e. Herêmek ku ku girêdana wê di navbera devera ku biborin ez wan bêjim jî Şîa û Sunna û Tirkiyê û Lîwa Iskenderone tehdîden ez dibêm heva dihêle ino giringiya wê gelkî muhim be. Tevî ku ez dixwazim tiştekî diyar bikim ino hev tiştê ku roja îro ku li Efrînê çêdibe pareke ew heleqeke ji kembera erebî ango diyar e ino ew diyar bûye û hatî xuyakirin ino muhafaza Hesekê muhafaza Hesekê be lê tu zanî roja îro tu zanî ino 25 mustewtene gund li Efrînê di bin siya kembera erebî de hene seyî binçav in lê gelekî xeter in jî ji ber ku binçav in û hêdî hêdî ev proje têne pêkanîn ev jî heleqake ji vê projeya a kembera erebî û valakirina devera kurdî û qebûlkirina fikra umma demokratiyê ji bo milet qebûl ke vê fikrê ji bo milet divê were guhartin. Belê Zekeriya Huserî lêkolîner tîro mêvanê me bû li stûdyoyê gelek spas ji bo amadebûna te. Serçavên min sax bin.